Ji Dirbêsiyê FM, kerem bike. Çi ye? Diyariya min çi ye? Saeta te xweş bi yadê. Wê çi bidin min? Belê, yanî niha tu bi rojî ye. Belê ji xwe em Çi be, her çi bistîn. Beyahanê pere tê de yadê. Pere tê de sax be. Pirsê xwe jî îro me hazir kiriye. Xezalê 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 Gulê xelkî yekin ê min û tu hezarê. Ev dem û hemî demê we xweş be temaşevanên hêja û delal ji xwe îro jî weke her roj em dadikevin nav kolanên navçeya Dirbêsiyê ji bona pêşbirka rojiyê. Niha jî bi min re bin ta ku em pirsên xwe ji gelê navçeya Dirbêsiyê bikin. Yê ku bersiva rast jî bide ji xwe me diyarekî bidin wan bi me re bin. Merhaba ji te re Yadî. Ehle û sehle Yadî. Çawa yî rewşa te çi ye? Elhamdulillah diqede. Bera hûn sax bin, hûn ser serê me sax bin. Û Yadê em karin te nas bikin. Erê. Navê te çi ye? Navê min Terfa ye. Belê ya da Terfa. Meha rojiyê bi te çawa derbas dibe? Xweş e? Xweş. Va ez rojî me. Belê. Xwedê qebûl bike. Xwedê ji te razî. Te îro fitar çi hazir kiriye? Ê? Te îro çi Bi Xwedê eva xwarina malê pelên û têxradin û hema zelitey û a ev. Yay te îro gelek tişt çêkirine. Hem em tu wilo niya dê qurbana te. Ji xwe em hêvî tim tu abi. Ya dê gotinek me pêşiya heye. Ez ê ji te destpêka wê bêjim te ji min tamam bike. Bêjim çê. Ji xwe te rast ji go em ê diyariyekî bi te din tu hazir e. Belê gotina me pêşiya dibêje yê ku bi desta bide wê bi niga. Bistîne. Em ê bigerin û ê bistînin. Belê yanî wê piştî yanî wê bi nika biger û bistîne. Ay wê bistîne. Belê te bersiva xwe tekîd dike? Hê? Te tekîd dike ji teqaliya xwe? Eh. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM. Kerem bike. Merhaba ji te re. Ehlên. Çawa yî? Baş im çawa yî? Sağ ol gelek spas em karin te nas bikin. Navê min Lîlav. Belê Lîlav bi rastî navê te pir xweş kê ev navê wilo xweş li te kiriye? Came. Belê ji xwe spasiya wê dikin ser vî navê xweş. Tu rojî ye çawan? Tu rojî digire? E. Belê ji xwe Xwedê qebûl bike. Niha pirsek me heye ji xwe te bersiva rast da zê diyariyekî bi te dim. Tu hazir e? E. Belê. Pirsa min dibêje lawirek heye gi bexdûnis dixwe dimire. Çi ye? Em bêjin heywanek. Keroşk. Keroşk. Bersiva xwe tekîd dike? E. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji bûza Helebî kerem bike. Saet xweş. Merhaba ji te re Yadê. Ser çava ehlen sehlen. Çawa yî rewşa te çi ye? Sax bî. Tu meha rojiyê çawa derbas? Baş elhamdulillah Xwedê Teala diqedînî. Baş elhamdulillah. Waz dibînim tu cê xidra jî tê xidra disê Baş elhamdulillah. Te îro şîva xwe çi çêkiriye te? Xwedê îro ferrûcê û birxulê û zalatayî û giş şorbeyê. Afiyet be. Ya dê pirsek me heye. Ez pirsa xwe ji te bikim bersiva rast bide zê diyariyekî. İnşallah. Belê. Bersiva min dibêje tirba Memozîn li kû derê dikeve? Li Cizîra Botan. Ya dê tu bersiva xwe tekîd dike? Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji xwaringeha cudî ye. Kerem bike. Saeta te xweş bi ya dê. Xweştir. A te xweştir înşallah. Merhaba ji te. Ehla û sehla. Çawa yî rewşa te çi ye? Elhamdulillah baş sağ. Em karin te nas bikin. Mesûd Silêman. Belê ser çava birayê Mesûd. Tu rojiyê çawa? Meha rojiyê çawa derbas? Baş. Diqede. Tu rojî niha? Elhamdulillah. Belê Xwedê qebûl dike. Niha pirsek me heye ji te bikim ki te bersiva rast da me diyariyekî bi te din. Tu hazir î? He. Belê pirsa min dibêje gola herî mezin li Kurdistanê çi ye? Gola Hêlê. Gola çi? Hêlê. Em bêjin gola Wanê. Na. Bi rastî bersiva te şaş derket. Saeta te xweş. Ereb ser asliman. Merhaba ji te re. Hela. Çawa yî rewşa te çi ye? Baş e. Em karin te nas bikin. Eh Zeynep. Belê Zeynep navê te pir xweş e ha. Navê xwe nadime. Eh belê ez îbnû Adî. Belê. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Tu deri dibistanê ne wilo? Eh. Belê. Ez pirsekê ji te bikim, te bersiva rast da zê diyariyekî bi te dim. Tu hazir î? Eh. Belê. Peynûs bi kurdî ye, bi erebî çi ye? Eh qelem. Te bersiva xwe tekîd dike? Eh. Belê. Ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji xwaringeha cûdî kerem bik. Saet xweş. Hele. Merheba ji te. Selasa çava. Çawa yî? Sağ ol te razî be elhamdulillah. Rewşa te çi yî xalo? Tamam elhamdulillah. Ji Xwedê elhamdulillah. Belê meha rojiyê bi te çawa derbas dibe? Elhamdulillah. Şükür ji Xwedê re. Baş e. Elhamdulillah. Xalo pirsa min heyî dibêje gola herî mezin li Kurdistanê çi ye? Wallah ez bêm belkî gola Wanê yî. Xalo tu bersiva xwe tekîd dike? Wallah inşallah. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji Esed De'do. Şiker em. Razî bit sağ ol. Ji xwe razî. Saet xweş. Sağ ol. Ser çavê. Merheba ji te re. Ser çavê min. Çawa yî rewşa te çi ye? Sax bit. Min baş bûn em baş in Xwedê Sax be gelek spas. Ya dem karin te nas bikim. Wala ez ji Dirbêsiyê me. Belê serçava. Tu rojiyê çawa ne? Wala baş. Niha tu bi rojiyê? E. Belê ji xwe rojiya te Xwedê qebûl bike. Sax be Xwedê ji te razî be. Dadê pirsek me heye te bersiva rast da ez ê diyariyekî bi te dim. Tu hazir î? Ez hazir im. Belê pirsa min dibêje gola herî mezin li Kurdistanê çi ye? Gola Wanê. Belê tu bersiva xwe tekîd dikî ya? Erê e. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bike. Sax be îca çi? Saeta te xweş bi yadê. Ser çawa. Temaşevanên hêja û delal niha jî em digihên dawiya xeleka xweş bona îro. Li hêviya me bin sibe bi xelekekî nû ji pêşbirka rojiyê ta vê kêliyê bi xatirê we. De tu rabe merivano hey merivanê nav û deng De tu rabe merivano hey merivanê nav û deng Çiqasî bi nav û dengî ew qasî serbilindî Çiqasî bi nav û dengî ew qasî serbilindî Serê çiya çarçella benda te me hey zexros Serê çiya çarçella Benda te me hey zexros Baranek hûr hûr barî Mervanêm şehîd ketî Baranek hûr hûr barî Mervanêm şehîd ketî.